Parêzgarê berê yênê nû ya Esîl Nûceyfî behsa pêwendiyên Tirkiye û Iraqê her wiha helwesta Iraqê li dijera Kurdistanê dike û di vê helwesta nêrînî de li ser rola Îranê û bi bandora wê peydabûna pêwendiyên alôz dike û dibêje. Piştî serokê nû yê Amerîkayê Joe Biden hate serkar, wê her tişt wek berê nehêsan be ji bo Iraqê. Proseseke zor û zehmet di pêşiya Iraqê ye. أيضا اعتقد بأنه الساسة العراقيين قد خدعوا الولايات المتحدة الأمريكية. باندورا رewşa aborî pir li ser Iraqê heye. Iraqî bi şêweyekî mezin hevcedarî piştgiriya Amerîkayê ne. Birêz Biden baş siyaseta Iraqê nas dike. Wî didît ku gelek siyasetmedarên Iraqê bi hîlebazî têkilî li gel Amerîkayê çêkirine û ajandayên Îranê bi cîhanî ne. Ne tiştê ku Amerîka ji wan dixwaze tevlîsûzên dane. Lewra ez texmîn dikim ku ev danûstandin dê nehêsan bin û dê cûreyek ji fişaran li ser beşekî ji siyasetmedarên Iraqê hebe. الإيراني سيكون هناك حاضرا للتفاوض وإعادة التفاوض. Nûceyfî xwedbûna têkiliyên di nava Tirkiye û Iraqê de jî bi dahatuya rewşa Îranê ya siyasî, aborî û civakî vegirê dide. û diyar dike eger sizayên li ser Îranê yên ku Amerîkayê dane destpêkirin berdewam bikin, pêkane di nava Tirkiye û Iraqê de asta bazirganiyê biçe ser 20 milyar dolaran. يعني اعتقد تطوير العلاقات الاقتصادية ما بين Pêştebirina têkiliyên aborî di nava Tirkiye û Iraqê de bi rengekî mezin têkildarî rewşa Îranê ye. Ji bilî Îranê, Tirkiye dwarê bazirganiyê de tekane alternatîv e li pêşiya Iraqê. Di baweriya min de heger sizayên li ser Îranê berdewam bikin, dê guhertineke mezin di têkiliyên li gel Tirkiyeyê de pêk were û egere bazirganiya Tirkiye û Iraqê bigihîje 20 milyar dolarê. دولار في تجارتها مع العراق لأن كثير. Herwiha parêzgarê berê yênê nû ya Esîl Nûceyfî dide zanîn, li Iraqê nearamiyeke siyasî heye. Ev nearamiya siyasî ya dûserî rêgiriyê dike li ber peywendî û peymanên ku di nava wê û Herêma Kurdistanê de tên girêdan. Li aliyekî hikûmeta Kazimî dixwaze duwarê darayî, mûçe û bütçê de bi Herêma Kurdistanê re peymanan çêke. Lêl aliyê din siyaseta Şia li Baxdayê bû têkbirina van proseyan hewl dide û têk dibe jî. Bi boçuna Nûceyfî heta hikûmeta Kazimî nikaribe vê siyaseta dûserî têk bibe, nikare di nava pêkhateyên Iraqê de aramiyê pêk bîne û bihêz jî bibe. Azad Altun, Kurdistan 24, İstanbul,